Tabii hemla sêyemîn di demeke hesas de em derbas bûn û di demeke hesas de me ev qirar girt, ev biryar me girt. Biryara vê jî ne tenê wekû fermanderî holê me girt. Me bi destpêkê hemû hêzê xwe yê asayîşê û bi komandos û hêzê xwe re hemû re me nîqaş kir. Hêzê ku di nava kampê de xwedî qirar bi îdara kampê re me nîqaş kir. Her wiha bi ê Koalisyonê Tehaluf Duwelî re me nîqaş kir û li ser vê esasî me pêwîst dît ku em operasyonekê bikin. Operasyonekê di vê demê de bikin. Tabî demeke pir zew e, şert û zirûfên ê hewayî zehmet e, zivistan e, meha yekê, meha yekê pir zêde sar e. Me ev ew jî ev zehmetê jî da ber çav û ev zirûfa jî me da ber çav ku em û me ser vê qirar da û me zanibû ku em ê alî şert û zirûfê hewa de zehmetî bikişînin, quwetê me wê zehmetî bikişînin feqet pêwîstiya yanî girîngiya hemlê ji bo kampa Holê hişt ku em vê qirarê bidin. Berê jî me operasyon çend car li ser kampê kir bi bi tehalifê re me ev operasyon kiriye û me pir kes jî yê ku bi nava kampê de bi DAIŞ re grûpan çêdikin, bi DAIŞ re xelayê xwe xelaya çêdikin, sîlahan dixine hundir. Dîsa dijî quwetê me ê ewlekariya hundir asayîşê çalakiyan pêş dixin. Hevalê me şehîd xistin, endamê me şehîd xistin. Berê jî me operasyon kir, berê me pir kes jî girtin. Feqet her du operasyonê dîn de hejmarek zêde me kir, yanî me girtin. Ev ê ku bi DAIŞ'ê re kar dikin û xelayê DAIŞ in. Û ê ku di nava kampê de bi rastî jî xeterî çêdikin, di nava kampê de nahêlin însan bi rehet jiyan bikin, nahêlin istiqrar çêbê, emanet çêbê. Her wiha tenê ne li ser milet, li ser quwetê me jî her tim tehdîdan dikin, hevalê me şehîd dixin û kêleka vê jî ew munazimî ku xizmetê vî gelî dikin, xizmetê milet dikin, munazimê însanî li ser wan jî tehdîd dikin, însanê wan digirin, peran peran ji bi zorê ji wan disînin, komputerê wan, tiştê wan aletê wan ê ê teknîkî dibin, munazaman dişewitînin, munazemê ê ê ku tê de zaroka perwerde dikin, îade tehîl wana dişewitînin. Evna ev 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 ê ku me girtin hemî ji va bûn û dervê wê jî ê ku çekdar bûn, sîleh desta bûn. Me ew jî girtin. Wek tê zanîn hemlê berê me pir sîleh bi hemî hemî corê sîleh me girtin. Mayîn me girtin yanî luxum. Madê madê mutefecir wek TNT wana me girtin di nava kampê de. Her wiha her du hemlê berê nêzikî 4-5 hevalê me, hevalê komandos ê ewlekarî di nava kampê de bi destê ev grûpên çete şehîd ketin. Ev jî di hemlê be de çêbûn. Ji bo wê jî di kampa Holê de tenê meseleke wisa nîne wek her kes zanê ku kampeke adî ye, ti mişkilê wê tune na. Her kes em li ser vê mitefiq in. Derva dinyayê de jî û di Rojhilata Navî de jî û mentiqê de jî em her kes ser vê mitefiq in ku kampa dinyayê de herî xeter a ku wek nav lê dikin ji te qumbelake hazir e ji bo teqandinê, kampa Holê tiştekî wisa ye. Ev ne dîa ye, ev rast e. Em herû di nav de ne û em hemî bi çavê xwe jî dibînin û herû jî eva xeteriyê wê zêdetir dibe. Gerek her kes vê rastî bizanibe. Ji ser vê esasî taybet ev hemla dawiyê ku me dest pê kirî, berî hemlê hinek pêşketin çêbûn. Du meh sê meh berî hemlê ku em qirara hemlê bigirin, her kes belkî bihîstibê li ser ragihandinê derketin. Me operasyoneke li ser hinek xelayê DAIŞ çêkir. Emîrê wan jî navê yekî Abu Ubeyde bû. Yekî Sûrî bû. Ew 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 însana jî bi çalakiyekê me kuşt yanî. Me xwest em ez bigirin feqet xwe teslîm nekir ji bo wê jî me kuşt. Girêdayî wê wê emîrî nêzîkî 40 50 kes xelayê DAIŞ berî operasyonê yanî berî ku em hemlê dest pê bikin me girtin. Niha jî di lêpirsînê de ne. Evna evna wisa dibêjin, aşkere dibêjin, îhtirafê xwe dibêjin. Dibêjin me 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 mayîn lixim mayîne hindir. Me sîlah derbas kirine. Fişek derbas kirine. Her wiha çend corê sîlah me derbas kirine. Ez vê jî dixwazim bêjim hemla berê a ku par me çêkirî meha nihan wê çaxê berî wê dijî me RPG bi kar wanîn. Li hevalê me xistin. Xwe taybet li hevalê asayîşê. Ev jî tê wê manê ku di kampa holê yanî kampê de nava kampê de ev grûpên çete bi hemû awayî dixwazin ku kampê têxin wekû çavkaniyeke ew ji bingehekî DAIŞ ku li vê derê him eskeran nû de çêbikin, him him grûpê çete nû de çêbikin û him jî dixwazin di nava kampê de istiqrar emanet çênebe. Ji ser vê esasî me qerar da. Me got em gerek e hemlakê di nava kampa Holê de dest pê bikin û ev qerar jî piştî ku emîrê DAIŞ li kampê hat kuştin Ebu Ubeyda û nêzîkî 40 kes endamê wan hat girtin. Me wê çaxê bi wan re jî him sîleh girt, him Hîzamî Nasif ew jî me girtin, him bombê bombê ê destan me ew jî girtin û him jî me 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 mawadî mutefecir jî girt û û luqmê ku hazir kirine him ji bo serê ê me dema dikevine hindir pêşiya serê me deynin ji bo wê hazir kirine him jî ji bo ku işte bo însan ku ku dema hevalê me asayîşê bimeşin ku bimeşî bimeşin ji bo wan jî luqm hazir kirine û deynin. Ev xeterî me dît. Û va me hemî însa me hemî kesî ra ê tehalif duwelî ra û me hemî quwetan ra û hemî munazama ra me para vekir û li ser vê em gihîştin qerarekî Bi wan re, munazaman re û bi tehalif dorê em gihiştin qerarê ku em vê hemleyê dest pê bikin. Ev hemla di sê hedefê xwe hene. Hedefa yekê, yanî a yekê ku a esasî em em li ser sekinin ku em nehêlin ev kamp bibe bingehê pêşketina DAIŞ. Ji ber ku belkî pir kes nizanin, ez dixwazim niha bêjim vê dema dawiyê DAIŞ qerar dexist. Nava kampa Holê de û aşkere gotin, Însanê şanzdeh salî, hevdeh salî, hejdeh salî heta nozdeh salî heta 20 salî yê ku bixwaze were bibe endamê DAIŞ di nava kampê de navê wî dinivîsandin û sîleh didan dest û vaye dîat kirin û her wiha yê ku bixwaze bibe çekdar di nava DAIŞ de dikanê navê xwe binivîsîne û wî bi şiklek ji şiklan derxin bibin derva. Derva wekî quwetekê çêbikin û vaya ji bo her kesî jî dibe tehdît. Bingehê vê dixwazin dixwazin kampê dest pê bikin. İşte ev xeteriyek yek va bû. Me dixwast em vê vê çavkaniyê DAIŞ ziwa bikin, eş bikin. Ji bo vê gerek em vê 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 meselê de çareserî pêş bixin û ji bo vê hemlê me me gerek em dest pê bikin. Di du di vê dema dawî de munazameyê ku hene kampê de kes munazameyê nikaribû rehet îş bike. Tehdîd dihatin kirin. Xurfê wan dihatin şewitandin cê kulê. Însanê wan tiştê wan e teknîkê yê şexsî ji wan dihatin girtin. Her wiha diçûn pere li wan ferz dikirin. Digotin her munazamakê munazameyê digotin hûn ewqas pere bidin. Tehdîd dikirin yani. Û êvarê diçûn di nava munazaman de tiştê xiradê munazamê hemî top dikirin dibirin tiştê teknîkî. Ev jî bû mişkile munazame nika kar bikin. Yek jî a didiyan jî va bû yani ê ku sebaba didiyan sebaba sisiyan însan di nava kampê de bi şiklek wehşî dikuştin, bi şiklek wehşî îşkence dikirin, tazîb dikirin. Yanî vê piştî hemla a berî vê gotin na em îdyan îdyan kuştinê nakin em ê bi şiklekî dî bikin. Ew çi ye? Vêca însan digirtin. Recim dikirin. Yanî bi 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 kabloan bi daran ewnan recim dikirin. Lê dixistin, tazîb dikirin. Ev bi dehan haletê wisa çêbûn. Berî vê, berî vê jî însan dixeniqandin, dikuştin, davêtine davêtine çalê ê ê ê çopê ê zibalê. Ev jî me dît. Ji dervê vê însanê ku nabûne DAIŞ yan jî ev fikrê fikrê DAIŞ qebûl nedikirin, ewna tehdîd dikirin. Bi zorê dikirin navê. A ev jî a siya bû, a çaran jî her şev her şev işte grûp grûp sîlehlî devê xwe jî digirtin diçûn malan. Diçûn alem tehdîd dikirin û hereket dikirin. Û di ser li ser her însanî bi zorê, bi dextê dixwastin ku fikra DAIŞ ferid bikin. İşte ev hemû dema em tûbî ser ev dikin, ev di nava kampê de, ji dervî kampê jî hinek sebeb hebûn. Yek ji wana DAIŞ qirar dabû ku însanên Eşbal Xelîfê, Taybetî ev ê ku di beşê ecnebiyan de ne, beşê em dibêjin beşê şeşan, Eşbal Xelîfê hemiyan birivîne derva. Biriya ê ê qaçaxçî perê pir zêde didan ji bo ku însan va va Eşbal Xelîfê birivîne derva. Ev jî çêdikin û dervê wê ev ê ku di beşê işte yek û du û sê û çar û pênc de ku dibin esker, Yan jî dibin çekdarê DAIŞ wan jî birivînin derve. Bi vayê dixwastin li vê derê hem aîleyê xwe bimînin, zarokan perwerde bikin, mezin bikin, bikin çekdar û va va çekdarina jî DAIŞ li derve îstîfade jî bike. Ji bo wê jî ji derve de jî li ser vê dişixulîn. Ev ê ku derve dişixulin kî ne? Yanî ji Kurd ev îşa bi rêve diçû. Yek ji serê kanî bi rêve diçû. Emîrê wan serê kanî bi va îşa rêve dibirin. Duemîn ji ji Girê Spî bi rêve dibirin. Sêyemîn jî ji Cerablûsê bi rêve dibirin. Evê ku diriviyan jî dibirin işte deşta Dêrezorê ji ber ku sehra ye, di wê sehrayê de bi cî dikirin. Ev me dît ku kê xeterî çêbê mentiqê de. Wê xeterî çêbê. Sebebeke din ji va bû. Sebeba a a di diyan a derva yanî a ku derva me ji bo wê qirar girtî ji derva de amadekarî dikirin. Belkî hûn dizanin pir kes belkî dîtin jî piştî hemla par yanî ya sala çûnî me kir piştî wê me li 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 Qêrewanê bi sedan qazifî RPG me girtin. Bi sedan kîlo TNT me girtin. Bi sedan bombe me girtin. Bi sedan Klanşikov me girtin. Bi sedan fişegê Klanşikovê me girtin. Bi sedan fişegê BKS me girtin. Yanî me qasî Ku tu cebhakî de şer bikî, me di qêrewan de sîlehê wan girtin û sê seyareyê mufexex hazir bûn yanî me girt. Wê çaxê emîrê emîrê DAIŞ ku li wê derê bû, ew ji wê çaxê navê xwe Reşîd bû, ew jî hat kuştin. Ev na wê çaxê wisa digotin, ê ku îhtiraf dikirin, digotin em me dixwast ku bi vê sîlehana, bi vê vê zexîra ku heye em li ser kampa Holê çalakiyan bikin, li ser quwetê eskerî derdora kampa Holê çalakî bikin. Ji bo vê jî vê dema dawî dîsa amadekarî wisa kir. Wê çaxê me girt ev na yan wekî dibêjin sîlehê wan a ew cebxana wan me hemî girt dest da serê dîsa amadekarî wê dikir. Ev jî xeteriyak bû. Me dît ku wê dîsa xeterî çêbê. Ji ji bo vê ne yanî ev hemî esbabana hîşt ku em qerareke, biryareke hemla sêyemîn a însanî û a ewlekarî li hemla li Kampa Holê dest pê bikin. Yanî wek hinek dibêjin yanî wek hinek ew dikin em ne wisa yanî em em bê îş bûn, bê kar bûn hema me wisa careke me got ka em hemlake dest pê bikin ne waye xeterî heye. Tenê xeterî ne ji bo me tenê, ji bo her kesî ye. Eger ev xeteriya pêş bikeve, wê ji bo hemû însanê, însanetê, dewletê xerbî û Rûsya û hemî dewletên navçe ê mentiqê wê xeterî çêbe. Tenê ne ji bo me xeter e, ji bo wan jî xeter e. Berî her kesî wê ewna xesarê bikin, ne em e bikin. Hinek dibêjin ji te qumbe, ê me ez xwe wisa nabînim, qumbelake. Hazir e berve teqandinê ez eksî wê dibînim. Zaten her roj her roj eger yek însan nebe heftê însanê ku du însan tên tehdîdkirin, însanê ku du însan bi zorê pere ji wan tên girtin, munazama ku du munazame tehdîd tên kirin. Yanî her roj Çale kar û karê xebatê ê ku derveyî însanetî di kampa Olê de DAIŞ dimeşîne. Ji bo wê qumbele ti meseleyek wan nîne işte qumbelê ye wê biteqê zate herû çalakî wan e herû herû va tişna dikin herû însana tehdîd dikin û dema dawî de tehdîd li ser quwetê me jî dikirin. Çima li ser quwetê me tehdîd dikin? Taybet Qesedê, asayîş, işte quwetê Mêdînê çima te munazeman çima tehdîd dikin? Ew dibêjin ku gereke kampa Holê ji bo me bibe bingeh. Em jî dibêjin na kampa Holê gereke tê de ewlekarî hebe, tê de însanetî hebe, însan bi rehet jiyan bikin. Munazeme bi rehet karê xwe bikin. Ji bo vê dema ku em pêşiya wan digirin bi çalakiyan, bi girtin, heta işte kuştina emîrê wana em em vê vê barî radikin, işte wana ser ser quwetê me tehdîd dikin. Heta li ser munazama tehdîd dikin. Ji bo wê jî dema dawî ku dema emîr hat kuştin, tiştek wisa gotin, gotin işte em em heyfê xwe lînin. Heyfa emîrê xwe lînin. Ê em em vê vê baş zanin. DAIŞ Heta niha kampê de nesekiniye. Tê de hevalê me jî şehîd xistine, însan jî kuştine, munazeme jî tehdîd kirin nesekiniye. Ji bo wê işte DAIŞ wê wekû bombakê hîn neteqê, karekî nake, heta ne wisa ye. Her roj mişkile hene, her roj dixwazin însana birevin, her roj însana dikin çekdar, her roj tehdîdan dikin û her roj jî ji bo quwetê me tehdîd tên. Ev tiştekî bûye rûtînî, em her roj dibînin. Ji bo vê jî dema ku me emîrê DAIŞ kuşt, evî Ebu Ubeyde me dema kuşt, wê çaxê bi aşkere gotin em e heyfa xwe lînin, zaten heta niha jî a niha jî bi vê hemlê de jî me dît ku ewan dikin yanî yanî amadekariyan dikin, ji derve jî amadekariyê dikin, ji hindir de jî amadekariyan dikin, dixwazin ku li ser quwetê me derve û hindir û li ser munazeman û li ser însanê medenî di hindir de çalakiyan bikin, kar û xeba karê karê xerab bikin, ê ji derve însanetî çi tê pêşa wan dikin. Ji bo wê jî yanî DAIŞ di kampa Holê de nasekine û dixwaze kampa Holê têxe bingehê DAIŞ. Niha berî vê li ser hepsa Sîna Xiwêran Her kes zanê hicûmek çêbû. Xwestin ku ev ev DAIŞ'ê ku di hepsê de ne hemiya bidin berdan, bidin rivandin û vayê careke dînê pê DAIŞ zindî bikin. Tebî me wek Hêzê Sûriya Demokratîk û hemû quwetê Mêdînê me em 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 me vî barî rakir û me dîsa pêşiya wê xeterî girt. Waya tenê me ne ji bo Bakur Rojhilatê Sûriyê kir, me ji bo hemî însanetî kir. Yanî xizmeteke ji bo hemî însanetî bû. Vê dema dawî dîsa bi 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 dronan xwestin ku dîsa bi awayekî carê berê bi şiklekî dînê xwestin dîsa va çetan bidin revandin. Dîsa me va bara rakir û me va muamerê wan ew va pîlanê wan a têk bir. Niha tenê di kampa Hewlêr de em em operasyona bikin ya jî em hemla bikin, çetan bigirin, ew ê xelayê bigirin, tenê vaya ne bes e. Ji derve de jî mişkile hene. Ji bo wê jî ev barê ku Qesedê û hêzê me ê ê asayîşê û hemû hêzê me dînê vî barî radikin, tenê ne ev barê me ye. Barê hemû însanetî ye feqet Wekû hêzê Qesedê û Asayîş em barê hemû dinyayê li ser milê xwe digirin. Yanî em mesuliyetiya hemû dinyayê li ser milê xwe digirin. Ji ber ku hemû kes dibêje, derva jî, dewletê der koalisyonê jî, hemû ê ê ê mentîqê jî dibêjin ku gerek e va kampa were parastin. Û ewna bi xwe jî dibêjin ev kampa qumbeleke hazir e. Feqet dema ku tê çalakî, îş, ku em dijî dijî DAIŞ kar dikin, ewna vê lê de alîkarî me baş nakin. Ev jî sebebeke esasî ye ku DAIŞ ji vê cesaret digire û ji vê quwet digire û li ser vê sî xwe mezin dike. Dixwaze xwe mezin bike. Niha her ku hereketek li ser hidûdê hidûdê Bakur Rojhilatê Sûriyê çêdibe, her ku hemlake vê dema dawê jî bi teyaran li hemû alanê mentiqê ku em tê de hakim li bi teyaran dema Tirkiyê hicûm kir, wê şevê eynî wê wê deqê di nava kampa Holê de hereket çêdibe. DAIŞ hereket dike. Ev ne tiştekî sutfe ye, tesaduf e. Na tiştek wisa nîne. Me berê jî va va me va va meselna hemî bi tehaluf koalisyonê jî me gotiye, me her kesî re gotiye. Eleqetê kampa Holê bi mentiqeyê ku bin seytera Tirkan de ne mubaşer e. Û ê ku nava kampa Holê de xwedî qerar in, xwedî biryar in, biryara ku çalakî bikin, biryara ku hereket bikin, biryara ku ku dijî quwetê quwetê me şer bikin yan jî çalakiyê bikin yan jî li quwetê me bixin yan jî însana bidin revandin, ev biryar ji Serê Kanî û ji Girê Spî û ji Cerablus qirar derdikeve. Ew jî dîrek girêdayî mîta Tirkî ne. Eva aşkere ye yan. Eva koalisyon jî zanê û hemî dewlet jî zane. Û vaya wekû belge, wekû belge jî me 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 pêşkêşî koalisyonê jî kirî. Koalisyon jî vê baş zane. Ji bo vê dema ku hereketeke dewleta Tirkiyê di bakur rojhilatê Sûriyê de çêdibe, wê rojê di kampa Holê de jî hereket çêdibe. Herî dawî ev operasyon me kir di beşê pênc ê şeşan de ê ecnebiyê de me kir. Me hinek belge dîtin, defter dîtin yani. Ev defterna ev defter bi zimanê Tirkî hatî nivîsandine. Enwanê wê ji wa yani yani sernivîsa vê ji va ye. Dibêje tê çawa cîhad bikî yan jî cîhad çi ye? Tarîf dike yani wê wê însanekî nava DAIŞ ke wê çawa cîhad bike. Ev li kur hatî çapkirine. Çapkirina wê li ku ye? Li Stenbolê. Demekî ev ne tiştekî sitfe ye, ne tiştekî tesaduf e. Yan jî bêyî dewleta Tirkî va tişta nebûye. Dervê wê me hinek jin dîtin, jinek me dît nava kampê de aşkere dibêje, yek ji Qonyayê ye, dibê ku min heta niha çar kesê xwe dane, eger pêwîst bike ez çar kesê dî jî bidim ji bo DAIŞ û û û û em di Tirkiyê de DAIŞ ji bo me îlham e. Ev ne mumkîn e bî xeberê xeberê Tirkiyê û mîta Tirkiyê ji vê meseleyê nebe. Yan jî pêwendiyê xwe bi vê bi va kesan re nebe. Ji bo vê eleqetê navbera DAIŞ, kampa Holê û DAIŞ û Tirkiyê de û û alanê dagirkerî ê dagirkerî bin destê Tirkiyê de eleqeteke mubaşer e û vê her kes zanê ê ku dibê ez nizanim ew ne rast dibêje derewan dike. Tiştek wisa nîne. Her kes vê dizanê û arte wisa aşkere jî bûye. Berî berî demekê grûbek revîn em pêk hatin. Me dît ku î ku meselê tanzîm dike ji serê kanê ye. Î ku peran jî didê muheribîna pêşkêşî muheribîna dike ew jî li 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 Cerablusê. Yanî aşkere ve û her kes jî vê dizanê. Teknîkî niha pêş ketiye kî kêdeke du axiftina bike her kes zanê. Ji bo wê jî êdî tiştekî tarî nemaye. Eleqetê navbera DAIŞ û û kampa Holê û MÎTA Tirkî de yanî MÎTA Tirkî de eleqeteke aşkere ye. Ê ku dibêje ez nizanim ew derew e tiştekî wisa nîne aşkere bûye. Tabî nava kampeke kampeke vî şiklî ye. Her kes di vê kampê de heye. Weten wetandaşê her kesî di vê kampê de hene. Û hemû zimana jî di vê kampê de hene. Û her kes jî vê dizanê. Hemû dewletên ku wetandaşê xwe di vê kampê de hene xeberê wan ji hevdih heye. Yani her kes zanê ê ku dewletê ku wetandaşê xwe ne, ew dewletane hemîşkî di wetandaşê xwe re diaxivin. Hemî diaxivin û hemî dizanin. Feqet tiştek wisa heye. Tenê di axivtin de axivtin de dimîne. Dema ku tê warê emelî ku em dibêjin temam ev însanê we ne, wetandaşê we ne, bibin nabin. Çima nabin? Sebeb çi ye? Ew wisa dibêjin. Bira ev em musîbeta, ev mişkila, ev ev quweta hêza, ev quweta DAIŞ a ku însanetî nas nake, hemû tiştê xirab dike, bira dûrî min bê, bira cema bê, hûn çi dibêjin bibêjin bes bira cema bin. Tamam wata DAIŞê min e rast e, feqet bira cema bin. Yanî her kes Her kes barê xwe rake ji wê zêdetir ev barê ku her kes rake wî barî davîne ser me. Û dema ku vî barî davîn ser me kêleka wê alîkarî me jî nakin. Ev jî eger alî însanî de temaşe bikî tiştekî derveyî însanî ye. Alî exlaqî de temaşe bikî tiştekî derveyî exlaqî ye. Alî qanûn de temaşe bikî tiştekî derveyî qanûn e. Madem ku Tu barê xwe davî ser yekî din ê gerek tu alîkarî wî jî bikî. Di vê de kes dest xwe naxe bin ber. Û her kes jî tê bi wetandaşê xwe re diaxife û dizane ku çend kesî wî li vir in, feqet dema tê meseleyê cedî ku bibin nabin davîne vî barî davîne ser me. Munazemî ku na hene jî di vir de, munazemê jî ku di vir de ne, heta aniha jî me pir pir caran wan re gotiye ev kampeke Ku DAIŞ dixwaze xwe tê de zindî bike. Dema ku em hinek hinek tiştan hudûd dikin yan jî sinir dikin xwe dibêjin işte quwetê ê ê qesedê yan quwetê asayîş pêşî ji milet digirin yan jî hepsê milet re jê yan tiştê wisa dibêjin. Feqet dema em dibêjin ku dema em dibêjin ku ev tehdîd ser we çêdikin, xeterî ser we çêdikin, diçin malê wan dişewitînin, diçin tiştê wan dişewitînin, vê carê tên cem me dibê ka ev DAIŞ in ka me rêzgar bikin, me xelas bikin yan jî me biparêzin. Ev jî mişkilak e. Ji bo vê em aşkere dibêjin, her kes bira vê bizanibe, heta dawiyê, heta dawiyê hêza Sûriye Demokratîk, asayîş, heta dawiyê em însanî nêzik dibin. Ê ku birayê me kuştine, miletê me kuştî, miletê me şercê kirî, em heta dawî wekû Hêza Sûriye Demokratîk, wekû asayîş, wekû hêzê parastina vê kampê em bi însanî nêzik dibin, heta dawî em xizmetî wan dikin. Heta ku dema dixwazin birevin jî em wan digirin, dîsa em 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 wana zarok wana radikin dîsa tînin cihê wana. Heta dawî em însanî nêzîk dibin. Kes nikanê di vê vî alî de li ser hêzê parastina kampê tiştekî bêje. Feqet em dixwazin tiştekî din ew jî tiştekî bikin. Yanî ev dewletên Tehaluf Duwelî û dewletên navçeyê heta munazemat jî hinek tişte bikin. Ew jî gerek e alîkariya me vê bikin. Alîkariya me em heta dawiyê Heta dawî di kampa Holê de emanet, xizmeta însan, xizmeta vî gelî esas bigirin. Ji bo vê herî dawî ez dixwazim vê aşkere bêjim, ji bo hemû însanetî û ji bo dewletên koalîsyonê û ê ê ê ê navçeyê gerek e her kes ji bo kampa Holê nebe qumbelake û biteqê. Gerek her kes dest xwe têxe bin ber. Her kes hêza Sûriya Demokratîk esas bigire û her kes alîkarî bike. Em dixwazin va kampa kampeke bi rastî jî nebe bingehê DAIŞ, nebe çavkaniya DAIŞ û DAIŞ ji vayê îlhamî negire û çekdar xwe ji vê kampê dernexe. Tiştê em dixwazin va ye, ji bo wê jî gerek her kes alîkarî me bike. Em jî barê vê kampê radikin. Heta niha me rakiriye bû çend sal û em ê hê jî vê vî barê rakin. Ev bara ji bo me ku em xizmetî însanê însanetî dikin, em însanetî diparêzin, ji bo me şerefek e û em bi vayê serbilind in. Feqet gerek e ew ê ku Bi me re xwe re dibêjin ku em jî dijî DAIŞ in, em jî koalîsyonê de dijî DAIŞ şer dikin, gerek ew jî dest xwe têxin bin ber, em vê dixwazin û minazamê ku têne kampê, kampê de îş dikin, em heta dawî îhtiramê qanûnê wan dikin, em qanûnê wan esas digirin, tiştê ku derveyî qanûnê minazaman û însanî be û navdewletî be, em dijî wê ne, em wê jî heta dawî qanûnê navnetewî ê ku Wekû qesedê me îmze kirî li serê em wê diparêzin û em wê îhtiram dikin.